Bi dehan tanker petrola Rojavayê Kurdistanê vediguhêzin nava Sûriyê. Ev tanker ji kêlgeha Girzîro li navçeya Rimêlanê ya Rojhilatê Qamişlo petrolê vediguhêzin parzûngeha Himsê ya naverasta Sûriyê. بعد سقوط النظام هاي أول مرة بنيجي. Piştî ketina rejîmê ev cara yekemîn e em tên. 50 tanker gihiştine Qamişlo da ku biçin petrolê bar bikin. Yek li pey yekê diçin petrolê bar dikin. كويسة وماشي حال الحمد لله رب العالمين. Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê û Hikûmeta Sûriyê li hev kirine û rojane 15,000 bermîl petrol û 1 milyon metre sêca gaza xwezayî bo bikarxistina sentralên elektrîkê bişîne navçeyên hikûmetê. Heta berî şerê navxweyê Sûriyê rojane 380,000 bermîl petrol li wî welatî dihat berhemanîn. Di 14 salên şer de zeviyên petrolê zerarên mezin dîtine. Borî têk çûne û asta berhemanîna petrolê jî bo kêmî 30,000 bermîl daketiye. والله هناك أضرار جسيمة على هذه الآبار. Bi rastî bîran gelek zirar dîtine. Pêşveçûn nîne, nûjenkirina bo bîran jî nîne. Bi awayekî xirab û bi zêdegavî petrol ji bîran hatiye berhemanîn. Em mijûlî lêkolîna zirarên bîran in û bo nûjenkirina wan kar dikin. 70% zeviyên petrolê yên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne. Her çiqas hûrgiliyên vê rêkeftinê nehatine eşkerekirin, lê li gor berpirsên Sûriyê ev rêkeftin heta dema sê mehan didome.